Rêxistinên civaka sivîl karekî çalak di civata Kurdî de dikin. Rêxirawa NPO di bin çavdêriya Tevgera Ciwanên Kurd e li Dêrikê û beşdariya şandek ji Encûmena Xweceyî ya ENKSê ser dirêjayiya şeş rojan û birahêneriya Ebdulrehîm Mehmûd û Beşar Mecdo di bin navê Jiyana Proje workshopek bi rê ve çû. Endamê TCK'ê Mahir Elî mebesta xwe da xuyakirin. Armanca me ji vê workshopê fêrbûna di warê textît meşaleyê de û em çawa proje bikin. Em dibînin giring e û pêwîstiya wê heye di vê qonaxê de em di vî warî de fêr bibin. Kesê di vê workshopê de amade bûne endamê Tevgera Ciwanê Kurd in û hin jî endamê Encûmena Xwecehî ya Encûmena Niştîmanî Şaxê Dêrikê. Ev workshop hejmara wa jî 24 kes bûn, 12 endamê Tevgera Ciwanê Kurd û 12 endamê Encûmena Xwecehî ya Şaxê Dêrikê. Ev workshop li ser şeş roja berdewam bû. Em bi hêvî ne kesê beşdar bûne îstîfade bikin. Guhertin û pêşxistina rêxistinî û hişmendî di têgehên nû de armanc wiha workshop e. Ev korsanekê şeş roj bûn bi rastî li cem me tiştê şehnazeyî ev kesê ku tê de pêşdar bin hemî kêfxweş bûn dîtin ku îro fikir û ramanin nû peya dibin û bi rastî mebesta me jî ew e ku em karibin ve fikrê hinekê em bigihîne kesê xwe em îro kesê xwe ava bikin ev kesê ku sibe karibin rêveberiya saziyê xwe bikin çi kesekî aborî bê çi kesekî siyasî bê çi kesekî civakî bê ku karibin di rojê pêşeroj de em karibin hemû pirsgirêkên xwe çareser bikin. Em jî bibin xweyê welatekî, welatekî bi reng û pêk. Jin bi çi rengî li evan workshopa dinêre? Beşdarî vê perwerdê bûm ji bo ez feydakê jê bikim. Perwerde gelekî xweş dan û me gelek feyde jê kir. Em bi hêvî ne nû gelek perwerdê wilo çêbibin lano ji me re lazim e di heyata me de ana. Gelo rêxistinên civaka sivîl rêka xwe di civaka kurdî de xaçenivîs kirine û demê wiha kar hatiye yan civaka kurdî berû rêveberîk azad diçe yan hevrikî di navbera hişê yeklayen û civaka sivîl de qoşmê dikişîne? Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark.